Şêx Murşid Meşoq El Xeznewî ji bo nîqaşkirina rewşa herêmê û girîngiya yekrêziya navmala Kurdî bi gelê Qamişloyê re civiya. Di civînê de Şêx Murşid El Xeznewî axivî û behsa qonaxa piştî hilweşîna rejîma Be'sê kir û destnîşan kir ku li Sûriyê mirov li gorî mezhebê wan tên qetilkirin. El Xeznewî di berdewama axaftina xwe de bal kişand ser rastiya dijmin û diyar kir ku Wexta mirov bê parastin bi dijmin re rû bi rû ma, wê demê cudahiyê naxe navbera mal, mezheb, reng û rengên cuda, anko wê rehmê neke. El Xiznewî di dawiya axaftinên xwe de got, Ji bo parastina herêmê xwe em piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bikin, ev yek mijarek esasî ye û nîqaş jî li ser nayê kirin. Gelê Kurd em di asteke sedsaliyeke nû de ne. Em niha xwe li dora hevdu top nekin, em xwe nekine yek. Metalib çi bin eleqê me ji metalibya nîne. Yanî metalibê hizbîtiyê çi bin eleqê me jê nîne. Lê metalibê me yê yekîtiya gelê Kurd ku xwestekê gelê Kurd pêk were. Dema ku em dibê xwestekê gelê Kurd, heqê Kurda vê sedsaliyê, Di vê sedsaliya werê di pêşiya me de navê me hebe, heqê me hebe, em jî bibine însan, em li nav dinyayê xwe bidine xuyakirin ku em însan in gelekî 70 80 milyon e xwedî heq a, xwedî Kurdistan a, xwedî welat a. Ev xwestek ji her kesî tu bipirsê wê vê gotinê bêjê. Rojava hemê destê xwe bi hev din. Îro firsetek ji me re hatiye, em çareserîkê ji xwe jî re bibînin, em jî wek vê dinyayê giş azad bibin, em jî wek derdûrî xwe azad bibin. Êdî em ti zilm û zorê jî li ti kesî nakin û me ti sînorê kesî jî nexwestiye û em sînoran naxwazin, bes em îdara zatî dixwazin, em jî ser xwe bibin, azad bibin, bes ji bin zilm û zorê jî derkevin. Biçûk, kal, pîr, mezin Yanî hemû di bin zulm û zorê de ne. A vê saetê şer û heva şehîd ketin û heva birîndar bûn. Yanî ev 13 sal, 14 sal êdî em jî nema dixwazin em şer bikin. Em dixwazin em selametiyek xêrê têxin Rojava û Sûriyê gişî di. Em û Sûrî temam li hev rûnên, her kê bigihên bigihên azadiya xwe. بالذات نحن في جزيرتنا كثيرا.